Karê alîkariyê, karê giring û karê pîroz. Komela Ronî ya Jinê bi vî rengî xwe daye xuyakirin li Kurdistana Rojava. Îro car din Komela Ronî dest bi karekî alîkariyê nû dike li bajarê Qamişlo û karê wan vê carê di bin navê Em alîkar bin bi vegerandina kêf û şahiyê û em çekê cejna qurbanê diyarî wan bikin. Ez endam ji Komela Ronî a Jinên. Em karê xwe bi ders werşa xwe kiriye, werşa ava çeka ji dehê mehê ji yekê mehê heta pêncê mehê ferz e. Em çeka em dixwazin çekê çile û xasten ji bo eydê bi fetra eydê heftê mehê 18 mehê eyd e. Em dixwazin çeka bidin hev, ji wan çeka çe bidin hev em bidin zaroka. Em derketin gelekî ser zaroka. Hene mezin ji me re hatine, hene zilama ji me re hatine, hene qismê pîreka. Yanî keçika ji me re hatine bes em dixwazin belkî serê zaroka, ê zaroka ji me re hatine. Ferza me ji yekê mehê heta pêncê mehê em xwe wanî ferzînin û ferza me li Kornîş e û li Xerbiyê û Şerqiyê ye. Û em dixwazin karê xwe dijî vêna em serakê bo serê ji her kesî re û em hene û em karin alî zaroka bikin û em çekê em çek wa çek. Me dihatin jî me ferz dikirin yanî ê zaroka me dida alî ê mezina teban çekê ku ji me dihatin jî hinek paqij bûn hinek na ê ne paqij me didan alî me nedixistin nava çeka de. Bi lawikî bana me dişûştin, me kewî dikirin, em gelkî yanî min di vê vê hemlê min gelkî teabîn bes hem şîn û ji bo kêfê têxin dilê va zaroka. Hemî tiştî derbas dikin, astengî, zehmetî û êş ji bo kêfa zaroka li wan vegerînin. Ji bo bernama Ark, Candar Şernexî, Qamişlo.